Tu çiqasî ji Dêrikê hez dikî û çiqas Dêrik ji te hez dikî? Xwedê Dêrik. Pirsa hezkirina wî ji Dêrikê re her tim jê dihat kirin. Bersiva wî jî, Dêrik ji bêhna dayika min e, ez agirim û qet namirim û li Dêrikê her vegerim. Dêrik ji bêhna dayika min e, Endî wer seyrana min e, Wargehê evîna min e, Ti car naçe ji bîra min e, Wargehê evîna min e, Ti car naçe ji bîra min e. Ez agirim qet namirim, Li Dêrikê her vegerim. Hunermend Cemal Se'dûn ji dayik bûye şeşê heyva yek sala 1958 an. Ji malbateka feqîr û belengaz bû, li ser destê malbata xwe fêrî hezkirina welat û miletê xwe bû û di zarokatiya xwe de heş karê hunerî dikir û di temenekî piçûk de sala 1968 an lê gel xalê xwe hunermend Ebdû Elana wekû kewres derket şahiyan û di sala 1972 an de dest bi gotina stranan kir. Û di sala 1980 de yekem albûma xwe tomar kir. Hunermend Cemal Se'dûn ne dûrî doza xwe ya neteweyî bû û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Ji ber astengiyên rejîmê, nehîniya karê partîtiyê di nava rêxistina Dêrikê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dihat naskirin bi bavê Hekîm. Partî me partî me dilê ya dilê ya dê lolo ya bom partî ne pêşmergî Barzanî ne dilê ya dilê ya dê lolo ya bom partî ne. Bavê Mesûd gelek Stranên neteweyî gotin li ser Kurdistanê, li ser Barzaniyê Nemir, li ser Serok Mesûd Barzanî ku nerîna wî de tenê Mela Mistefayê Barzanî û Serok Mesûd helgirê proja niştîmanî ne û ew in yên karin miletê xwe azad bikin. Kurdistan me ye pêşmergê me, silav efkarê me ye pêşmergê me, dijmin e barê me ye pêşmergê me. Dijmin e barê me ye pêşmergê pêşmergê me. Di sala 1992 an de berê xwe da Herêma Kurdistanê û ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve hat pêşwazîkirin. Hunermend Cemal Se'dûn dema du salan li bajarê Zaxo neştecî bû û di gelek ahengê neteweyî, ahengên Newrozê li Kurdistanê beşdar bû. Û piştî du salan carek din vegera bajarê Dêrikê û dest bi daweta kir û ta sala 2009 berdewam kir. Di sala 2009 de ji ber stranên wî yê neteweyî li ser destê rejêma Sûriyê li bajarê Dêrikê hat girtin û piştî wê ji bo bajarê Qamişlo hat veguhestin û li gel hejmarek hunermend dema heşt heyvan li zîndana Elaya man û piştî ji zîndanê derket ji aliyê rejêmê ve ji strana hate qedexekirin. Hunermend Cemal Se'dûn bêhtir ji 25 berhemên wî yên tomarkirî hebûn, ji peyv û awazên helbestvan û awazvanên mezin mîna Şevger Mîrza, Cum'a Êrsî, Ednan Bavê Hêjo, Narîn Omer, Ebdilezîz Silêman Zaxoyî, Hisên Îbrahîm û gelekê din. Her wiha sê fîlmê wî jî hebûn. Dînegirî narî, hêstirane barî, lîla şirondika, golê çem û kanî. Çawe dar erdê ve tê girêdan Cemal Se'dûn bi xaka welatê xwe ve girêdayî bû. Lê mixabin nexweşiya jiyanê û sîtemkariya rejêmên dagîrker ji xaka welatê wî re. Hêla ku hunermend Cemal Se'dûn berê xwe bide riya dirêj, riya welatê xerîbiyê, ku di sala 2010 an de hunermend Cemal Se'dûn berê xwe da welatê Elmanya, lê piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir, carek din vegera Dêrikê. Û ji ber rewşa xirab ya Sûriyê, Cemal Se'dûn li gel zarokên xwe berê xwe da Herêma Kurdistanê û piştre jî ji Herêma Kurdistanê carek din berê xwe da Elmanya. Heta roja oxirkirina wî, bavê Mesûd dengê wî wekû dengê bilbil di nava şahî û aheng û çalakiyên neteweyî û cejnên Newrozê de her hebû. Di dema ku zarokên wî dixwestin herin Almanya, hunermend Cemal Se'dûn berê xwe da welatê Bilgarya ji bo pêşwaziya zarokên xwe bike. Lê ji ber serdeçûna pasporta wî li welatê Bulgarya asê ma û rastî nexweşiyek giran hat. Li nexweşxaneyeka Sofya paytexta Bulgarya di roja siyê Adara sala 2014 koça xwe ya dawî kir û xatir ji hezkiriyê xwe xwest. Û piştre bi alîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê termê wî ji bo Herêma Kurdistanê hat veguhestin û li ser wesêta wî termê wî ji bo bajarê Dêrikê hat veguhestin û bi hezaran ji xelkê Dêrika Hemko bi dilekî xemgîn bi çavên tejî rondik pêşwazî lê hat kirin û bi xakê hat spartin. Dêrik strane barî.